Prensîpê heştê ku cih bibîn li ser fêrbûna Pertûka Pîroz. Ta mirov di bîr û reftar û kiryarên xwe de geldeltir dibin, divêt em berdewamî bîn ji bo peyama Xwedê ya di Încîlê de helwîstekê xurt bigirîne ber. Bi rastî ev prensîbe ji çîroka Pertûka Pîroz têt. Lê Pawlosê Hinartî evî prensîpî dupat diket ji nama duwê bo Tîmotawsî. Pawlosê Hinartî Xwedê reftarê gel dakeftina exlaqî û ruhê diket. Hizrê bikin ku basî çerxê êkê yê zayînî diket ku Îsayê Mesîh hat û li ser xaçê mir û ji nav miriyan rabû ve û ziviriye esmanî û dêra êkê hate damezrandin. Nûke em li şêsteyên sedên yekem de ew salên piştî hatina Îsayê têperîn û eveya Pawlosê derbarey rewşenbîriya çerxa êkê yê mîladî digot. Lê vê çendê bizane, tu rojên dîmahiyê de demên dijwar dê hên. Hizra xwe di vê de bike. Ew rojên dîmahiyê bûn berî 2000 sal e. Ev çende pêtivî hizrê tê bikeyn. Lê vê çendê bizane di rojên dîmahiyê de demên dijwar dê hên. Xelk dê ji hejêkirinê xwe bin, hejêkerên parey û perskarên xwe bin. Xelk dê ji hejêkerên xwe bin, hejêkerên parey. Eve corehemî wan taybetmenda rûn diket ke piştî van tên. Xelk dê hez jêkerên xwe bin, hez jêkerên parey û pesinkarên xwe difin bilind, di ezman reş, neguhdar bin. Dayik û babên xwe ne supasdar, ne pîroz in û dilreq in, lêborînê nakin, di buhtanker, di serberday, di dirinde ne hezên çakên. Paşê bi kurtî dibêjît hez başiyê nakin. Paşê pitir şirove diket. Xiyanetkaran, destdirêjkaran difin bilindî paşî dê cewaziyê li vêrê bînin. Tîmosawsa duwê beşê sê ayeta 5. Wan dîmenê serve yê Xwedêtirsiyê yê hey. Lê ew hêza wî red dikin. Ev ca xweşiyên wisa dîr bêxe. Têbgehin ew çi dibêjin. Ji van kesan dîrê bikevin. Çi peywendî te digel nebin. Bila jiyana te bi wan daxbar nebît. Em daxwazkirîne ku bibîne şahid il vî cîhanê. Pawlosê Hinartî sebaret vî babetî il nama xwe bo xelkê Korintis gotiye. Pişikdarê gunehê wan nebe. Em di vî cîhanê dayîn bi merema ronahî bîn. Dibêjît bi wan daxbar nebin. Nehêlin hewe bêxine id rewşeka xirab da. Wekî wan nebin bibine şahidhal. Hîn xweya erdî ne. Cihê serinc rakêşê ye ewa Pawlosî bo xelkî Roma nivîsî. Heman reftar digel wesfeka heman şêwe dikir li serdemê şaristaniya cîhanê di Romaniye de rî dayî. Pawlosê hinartî got, Çinku saloxetê wî nahêne dîtin. Anku hêza wî ya her û her Xwedê dîtina wî heriş afirandina cîhanê diyar in. Bi rêya tiştên destkerd têne têgehiştin. Ji ber hindê wan bihane nîne. Sereray ku wan Xwedê niyasî, wan ne wek Xwedê mezin nekir û supasî nedikir, lê hizirên wan dixirj bûn. Tariyatiyê bi ser mêşkê wan de yê ku refam dagirtibî. Wan digot, Em aqilmendên ew bûne debeng û mezinehiya Xwedê dayne mir, wêneyekê peykerên wekî mirovê mirbar, balinde û giyanewerên coracor û xişokan guhorî. Serinc bide layê xwarê û têkçûyê evê rewtê ji mirovî ewe ji nav diçît ta balinde wêneyê balindekî dibînin. Ewê împeratoriyeta Romanî perest û dê zor dar çîne xarê heta bigehîne xişoka. Em wê dabezînê dibînin di çarçofê keltûra wî miletî ewê ji Xwedê dîr dikevît. Pawlos temam diket û dibêjît, Ji ber vê çendê Xwedê ew radestê kirîn şermizariyê kirin. Roma beşê êk ayeta 26. Xwedê ew radestê hezên dilên wan kirin yê bê reweşt û pîsî û kuştin û ewên ji evê tariyê derkeftîn. Û jor de hatîne xarê bo jiyana xirab ya pir dehmen pîsî û gendelî. Ne tiştên ku pîtivîye dizanin di çarçofê nama Pawlusî bo xelkê Roma ka navaroka wê behsê cîhana serdemê êkê zayînî diket dihate kirin. Û li nama Tîmotewsî ewel vî çerxî tête kirin. 8-18. Dibînîn eve li dirêjaya mîjûyê rî daye. Berî lafa wê rî daye. Li serdemê jiyana Îbrahîmî. Di nav rewşenbîriya Misrî de û li gel mîjûa miletê Xwedê şikevin de. Ev çende nimûneyên ronkirîne ji çerxê jiyana mirovî ne. Lê herdem kerem û dilovaniya Xwedê dibînîn. Sereray ji binbirina mirovên gunehbar bi lafa wê, belê Nûh û xêzana wî qurtal kir, ta ku cînekî nî ji mirovan ser hildet. Eve çîrokeke nayab e û newaze ye. Demê cîhan careka dî dijî Xwedê rewisiyan, Xwedê Îbrahîm ji putperisiyê derhêna û sozek dayê bi hinartina rizgarkerekê firêket. Li hemî çerxên dahatî Xwedê bersiva tobekirina miletê xwe pêk ve dayneve. Bi mercên xwe rast mînneve vî miletî kevin zor caran tûşî xirabiyê bûn û piştî vê xirabkariyê berdewam dê dilovaniya Xwedê û kerema wî bînin. Û ya giringtir ew e li çerxê êkê Xwedê bi leşê mirovî diyar bû û di nav mirovatiyê de geriya, bi kesatiya Îsayê Mesîh da hîvî omêdê di nav vê cîhanê heriftî bibînîtin. Pawlos dibêjte Tîmotewsî, Pêdivêt di nav vê cîhanê de li ser fêrbûna Pirtûka Pîroz rişid bîn. Mirovên xirab û fêlbaz jî dê di xirabiyê de pêş kevin, dê lê tol li xapandinê ken û hêne xapandin, sera wan tiştên fêrbûnê jî û piştrast bûy berdewam be. Li destpêka evê namê amaje didete bîra Tîmotewsî, Loîsî û dayika wî Efnîkî ewên cihî paşî mizgîniya Încîlê wergirtîn, her li zarokîniyê Tîmoteus fêr kirîne peymana kevin ewan peymananî nebûn û nedizanîn ku Mesîh yê hatî. Lê demê Pawlos hatiye Lestra û mizgîniya Încîlê şirove kirî, ew jî yê razî bûn. Eva ewa li vêre dibêjît ewên dişêt aqildar biken. Ku tu bi rêka baweriya Mesîhê Îsayê qurtal bibî. Êk ji wan rîdanên li çerxê êkî rî dayîn ewên mizgînî qebîl nekirîn, cihî bûn, çimku wan bi tenê demê kevin hebû û Mesîh di nav demê kevin nedîtin. Lê dayik û dapîrê Tîmotewsî qebîl kirin û Tîmotews fêrî Pertûka Pîroz kirin, her li zarokiniya wî demê mizgîniya Încîliya Mesîhî guh lê bûn, Ew bi erênî wergirt û paşê Pawlosî tomam diket û dibêjît, Hemî pertûk. Em ê şên li vêre ewê şirove bikîn ewa Pawlosê pêşkêş û bênî pêkirî şirove bikeyn ewa dibêjît, Li peymana nî û kevin. Hemî nivêsarên pîroz ji şirûşê Xwedê ne, bo fêrkirinê, paşvebirinê û rastvekirinê û perwerdekirinê li ser rastiyê. Id da mirovê Xwedê yê mifadar bin. Bê kêmasî bît û bo her karekî baş yê amade bît. Pawlos peyvên xwe bi cora mirovan pênase diket. Bo çonêt min dişêt bi giştgîrî bo her du regezan pê bivêt. Da mirovê Xwedê yê bê kêmasî bit. Bila em hizrê vê pendê de kirinê de bikeyn id nama Tîmotewsî û Romayê de. Bi çi Sozekê taybet wesfa Pawlosî bo têkçûna mirovatiyê dibînîn li nama Tîmoteus beşê du û ayeta êk neh nama Roma ya êkê. Ew ê cêbecê dibît di rewşenbîriya me de û ew ên ji rewşenbîriyeka dî guhdariyê lê bigirin. Ji layê Mîjûyê ve babet yê rûn e. Demê rewşenbîriya me hatiye damezrandin li ser prensîpê demê kevin û yê nî û bi taybet her deh şîret ev parçe ji rewşenbîriya me dibît pitir bît ji her dewleteka û heta evro li dadgeha bilind her deh ferman li sê cîha da dibînîn. Nûrey çi bi ser keltûrê me tîne, çi bi serê komelgeha me tihê. Bêguman. Ev e pêtivî pêdaçûneka bi hêz bikeyn di van salê dawiyê de. Em ji wan prensîpa dîr keftîn ewên li Dadgeha Bilind hatibûne ragihandin li wilayetên Yekgirtî. Biryarên zor hatine derêxistin. Îşlayê gendeliya exlaqî ku bûne eger zorbeya xêzana hatine hilweşandin û ji nav çûn, ji egerê van cure biryaran. Ev cure biryar ji bo ber birina zarokan dergeh vekirin. Bi hezarehan jiyan dest pê diket demê afret dugiyan dibît û ji ber birina zarokan tawana kuştinê ye. Em yê mirovekî dikujîn, em dişên evê çendê li dîv Pertoka Pîroz biselmînîn. Êk ji nimûneyên destpêka jiyanê demê Mesîh di mirovatiya xwe de bû, bi giyanê pîroz di giyan bû, Meryem deyka Yesû ya pîroz çûye seredana Elîsabatê biket. Ewa dugiyan bi Yûhennayê jêravker. Heyva şeşê yan heftê de bû, demê Meryemê çû Sera wê bidet, Îsa li dema zikê deyka xwe de bû, ewî digel Yûhennay peywendî dikir. Elîsabat hest bi peywendiya giyanî kir di navbera her du zarokan de. Bi zivirne ewa hatiye nivîsîn di Pertûka Pîroz de id Nasûtê de. Xwedawend bû û her wisa mirovekê tewaw bû. Demê Meryema Pakîza bi Mesîhî dugiyan bû her wisa Yûhennayê jêravker dayika wî bi wî dugiyan bûbû, bi dilniyayî zanistê eve selmandiye. Heriş ber vê çendê ew biryarê me di keltûrê xwe de mayn dergehê tirsinak vekiriye bo peywendiyê pîs û ne pîroz dijî pîroziya Xwedê. Hemî peywendiyê ne pîroz di civakê me de dê me li berev xirabiyê û wêranbûnê betin. Awa pêtêvî vî babetî ve em çi bikin? Êk kar neşên bikin yasayên exlaqî danîn bi tenê Mesîh dilan diguhorît. Em ê şên hemî kara bikin bo berovajîkirina rewtî bi tenê dergehî vekin û di wê rîdanê de biçîn wek rewşenbîrî di zor ya bi zehmet bît evê rewtê berovajî bikeyn. Lê em wek bawerdar di keltûrekî de dijîn û eger li keltûrê romanî jî neçît demê Mesîh hatî hêşta em negehiştbûyne evê qonaxa heriftî di wê rewşenbîriyê de em dişên bibîne ronahî. Ewa Pawlosî bo me dibêjit, Rêkê nedene xwe wek bawerdar berev wê şêwazê jiyanê bibirîn, rê bideyne wê dêmê li prensîpê bizivirîn, dê bi taybeteka pertûkê beşdar bim. Prensîp bi raşkawî eva li xarê dibêjît, heta ku mirov bîrkirinê û reftar kiryarêd xwe geldertir dibin, eve li hemî cîhanê rî didin, Pêtiviye li ser me helwîstekê neguhor hebît bo peyama Xuda li ser Pertûka Pîroz rawestîn. Li çerxê êkê eve bo Pawlosê hinartî digote Tîmotewsî, Demê min hizir tê de dikir tewerê axiftinê nama Roma 12 ayeta êk û du bû. Demê Pawlosê ev peyve gotîn, Ev ca ez hîvî ji hewe dikem. Gelê xişk û birayan ku hîn ji ber dilovaniya Xwedê leşê xwe wek qurbaniyekê zindî û pîroz û cihê razîbûna Xwedê pêşkêş bikin, eve ye peristina hewe ya rasteqîne, hîn wekû xelkê vî cîhanê nebin. Eve ye kilîlka babetî. Rê nedene xwe wekî xelkê cîhanê lê bibin. Lê bi nîkirina zêhnê xwe werine guhorîn, da hîn bizanin ka heza Xwedê ya baş û cihê razîbûnê bêkêmasî çi ye.